Yasir Sadûn, ji bacara Dirbêsiyê me. Sukanê eslî me taban. Xwedî ez xwedî metam im. Milkê Xwedê milkê alemê ye taban. Em di kirê de ne. Xwedê ji bo wed'ê şixul wed'ê şixul elhamdülillah ceyid e. Esarê sûkê her bor dere baş e. Karê min û wek dibînin meselen metama felafil, meqalî wan hêk, betat. Înşeallah em ê sîxa şawarma jî bînin û em hêvîn in û weda bizebite emn û eman çê bibe înşeallah we teala. Û û şaba me jî elhamdulillah Xwedê teala wilo Her yek serî serê wan bireyihe û karê xwe bi jî bikin. Bi xwedê karê min yanî meselen ke di îtarê şixul de ke di îtarê şixul de yanî wesa wek min ji te got xwedê ew ke musanede wan û ke hedefa min hedefa min şixul de meselen eyle zarok in. Em ê wan bieyişînin, em ê xwe bieyişînin, em ê beledê xwe bitewirînin. Hegî ji min bi, ji xeyrî min bi û bi Xwedê musanede heyî nû meselen eylet û ehlê min û elhamdulillah Rabbil Alemin. Ev tiştek mufesel û muzexer yanî ew ne met'ema ê herî mezin in û me re elo pesna xwe bide. Baş ehlê Dirbêsiyê kefû yanî. Em çiqasî me xerbet xwar meselen heg li Urdun bi, heg li Libnanê bi, heg li Îtarê Sûrî bi, mere ji beledê xwe ji cihê çêbû nabîne. Çilo biha. Te'lbûna wê, şêrinbûna wê ebeden ji Dirbêsiyê û ehlê Dirbêsiyê nasê me yî û nasê min in û ehlê min in. Û em ê tiştekî ji xortê cîlê 2021 hek însanê dest xwendinê dike Xwedê Teala wî binecihîne û însanê amil xwe bera xwe bişidîne û însanê li kar digere jî neeybe kar neeybe li ku be li vir be li Amûdê be li Qamişlo be eheme jî bişuxile û ehlê xwe bieyşîne û daîmen Em tiştek dinê jî ji wan dixwazin, yanî bera kesel nekev canê wan yanî. Wela holo hebkî lehcet hebkî giran e bes yanî nû daî bera xwe bijdînin.